Eniya Berxwedana Îslamî li Iraqê heftê meha bê weke muhleta dawî daye hikûmeta Iraqê ji bo tolhildana ji êrîşa doh a Amerîka û Erebistana Siûdî ya li ser baregehên Heşda Şe'bî. Hevdemî vê yekê Eniya Berxwedana Îslamî red dike ku çekên xwe radestî dewletê bikin. Li Iraqê daxwaz berevajî bûn. Eniya Berxwedana Îslamî li Iraqê dem da Serokwezîrê Iraqê Elî Zêdî ji bo tolhildana ji Erebistana Siûdî û Amerîkayê. Eniya Berxwedana Îslamî li Iraqê ragihand ku ew heta heftê tebaxê muhletê dide hikûmetê ku bersiva êrîşên asmanî yên li dijî wan ji aliyê Erebistana Siûdî û Amerîkayê de hatiye û dibêje, Eger hikûmet tu helwestan raber neke ew ê piştî merasîma çileyê Îmam Husên bi xwe tolê ji Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hilînin. Eniya Berxwedana Îslamî li Iraqê balê dikişîne ser wê çendê ku Serokwezîrê Iraqê Elî Zeyî daxwaza danîna çekan ji komên çekdar dike. Enî diyar dike ku Zeydî dewsa daxwaza berdana çekan bike, divê destpêkê berevaniya serweriya Iraqê bike, rê li ber êrîşên dahatû bigire û berpirsên wan êrîşan siza bike. Hevdemî vê yekê di merasîma veşartina jimareke kuştiyên endamên Heşda Şe'bî de, Serokerkanê Heşda Şe'bî Ebdulezîz Mehmê Dawî ku bi Ebû Fedek tê naskirin ragihand ku Eniya Berxwedanê çekê xwe radestî dewletê nake û ev peyam da, Kî wê çekên Eniya Berxwedanê wergire? Çi mêr hene ku bikaribin çekan wergirin? Ev gotinên Eniya Berxwedanê di demekê de ne ku ji destpêka destbikarbûna xwe, Serokwezîrê Iraqê hewlên xwe gûr kirine da ku komên çekdar li Iraqê çekên xwe radestî dewletê bikin û muhleta dawî jî siyê Îlona îsal e. Berevajî vê yekê ew kom dê bi xwe berpirs bin ji rûbirûbûna her saziyekê. Hevdemî vê yekê heta niha her yek ji komên çekdar ên weke Seraya Selam, Esayib, Ehlulheq, Ketayib Îmam Elî biryara danîna çekan dane. Her wiha rêxistina Bedr jî amadekariya xwe nîşan daye ku çekan deyne. Belê her yek ji komên Ketayib Hizbullah a Iraqê, Herekeyî Nûceba, Ketayib Seyîd Şuheda red dikin ku çekên xwe deynin. Ev çend jî piştî hindê tê sibeha roja çarşemê 29 Tîrmeha 2026 an baregehên Heşda Şe'bî ketin ber êrîşek asmanî ya hevbeş ji aliyê Amerîka û Erebistana Siûdî ve. Di encamê de 20 çekdar hatin kuştin û 32 çekdarên din jî birîndar bûn û ziyaneke mezin a lojîstîkî li wan bû.